Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Dua daxwaz e ji ebdîtiyê re embaz e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Zanyarek mezin ji kesê dora Xwedê ji dora xwe re dibê wextên ku ez tên bîra Xwedê ez zanim. Wexta ê der û dora wî jê dipirsin bê çewa zani wiha bersiva wan dide. Wexta ez Xweda difikirim, zikir dikim yanê tînim bîra xwe ew çax ez zanim ku ez têm bîra Xweda. Lewra vêya jî wî gotiye, Belê temaşevanên ezîz ev meselok xweş jiyan di dersa dibe geş. Di vê meseloka biçûk de ev alim û zanyar çi dersî dide ê dora xwe, çi ders daye me. Bi rastî vî alimî Qesta ayeta mi bîr bînin ez ê jî we bi bîr bînim dike. Bîranin, fikirandin û zikra Xweda ye. Çi ye vêya? Bîranîn, zikirandin çi ye? Dua ye. Dua çi ye? Dua bêjek bi erebî di mana bangkirin, hêvîkirin û têkiliya bi Xweda re ye. Daxwaza ebda ji Allah e. Ziman anîna derd û kula ye. Bi rastî dua yek ji şanîkerêk îşaretek baweriyê ye. Bennek qewîn e di nav ebd û Rebbê wan de. Bi gotinek di dua daxwazî, xwestekî û hêvî ye. Bi dua mirov dikê xweziya, şahî û xweşiya. Bi dua mirov dihilkişê. Derenca heqîqetê digihêje rûmet û îzzetê. Belê çawa ku zikir, fikir û bîranîna Xweda dua ye, dua jî îbadet e, ebdiyet e. Heta li gor qasidê Xweda kerem kiriye, dua libba ebdîtiyê ye, dua navê xwestina ji Xweda ye. Dua îlankirina acizbûna mirov e. Dua hewar e, yar e, ji taetê re serdar e. Cîkî ku ebd lê hebin dua jî muheqeq li wir e. Dua ne xasî însana ye. Temamê mexlûqê li ser zemînê bi zimanê xwe dua dikin. Bi duayan re hemhal û heval in. Pisîk bi zimanê xwe, dar bi zimanê xwe, kevir bi zimanê xwe, baran bi zimanê xwe dua dikin. Belê dendika hatiye avêtin erdê ji bo serê xwe ji bin erdê derxe û bal rojê ve bikihêje dua dike. Mirîşka go qurb ketiye ji bo hêkên go li ser rûniştiye bibe çêçik dua dike. Dar ji bo ku fêkî bide di demsala xwe de dua dike. Belê însan ne di bala van heqîqeta de ye. Kesê mumîn, bawermend, di bin sîha Quranê li ser zemîn dinere. Xweda di Quranê de di kaînatê de tu tişt tune ku Allah bi hemd tesbîh nake. Wî bi bîr nayne, dua jêr nake, belê ji tirsa Xweda diqelişin û û çi dibin digendirin. Xweda di Qur'ana pîroz de vana ji mer mirova ra dibêje. Belê temaşevanên ezîz dîs dua dîs Xweda di Qur'ana kerîm de ger dua we tuneba, Wê çi qîmeta we heba dibê? Mirov bifikire ev ayet bi tenê. bes e ji bo zimananîn û ehemiyeta duayê. Yanê yanê çi? Yanê qîmeta me bi dua duê ku em dikin ne. Kesê herî bi qîmet, kesê herî zêde xwe davêje Xweda, kesê herî zêde dua dike. Pêxemberê Xweda ji ber vê sibeh, êvar û di serê her tiştî de dua kiriye. Kesên qenc, salih, baş û zana jî di derbarê vê mijarê Pêxemberê Xweda şopandine. Divê derheqê rehma Xweda lê be Muhammed Îqbal dibê dua xwestek û niyaza min di du rik'etê nimêjê de hilnayê. Dua û xwesteka min di du rik'etê nimêjê de hilnayê. Yanê dide nîşandan ku mirov berî nimêjê, Dimêjê, piştî nimêjê û tevayiya jiyanê de mirov niyazdar bi ji Xweda re. Belê niha xatirê we, şeva we yê mayî xweş. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.